سەیدا و پیر ستالین سەیدای زانا پیرێ ستالین ئالا مەهلدا ئالا سێڕەنگین ئەو پەردار و ڕەش ji ser مەهلدا ڕۆژێک گەش دەرکەت ستێرا کووردا کەتن گۆڕا تەنگ فاشست و نازی بەختێمە ئێگەش قازی کرد خازی بەلێ دیوارێ خانی مەدانی لێکۆ نەبن یەک ناچن وی خانی خانەدانێ کورد هەمی ببن یەک نا ئەس پڕ شاشم تەو شڤان و بەک divê em hemî bi hev re bakin vî kabûsê xurt ji ser xwerakin hemî yekin em nijadê Kurdin damarê laşek yek jan û derdin gava tilya min gez dikî pêşî laşê min hemî seraser têşî karker û codkar rêncberên welat aborî çi ye tevkar û xebat dema şikestin nazî û faşist nîvê dinyayê bûye komünîst ji bo me divên pir fedekarî ji guh xwebavên êdî neyarî milletê mezin bê mezin nabî mirovê mezin divê yektabî silav li ser we ey gelî xortan ey keçên zana ciwanên Kurda ji hev re bêjin ta em nebin yek bi kêr me nayên ev bircên belek di gundê xwe de em tev şivanin di xana xwe de em dergevanin bi ritba dijmin nabin bi rûmet maşê we tev de qaçûra millet ta yek bigihê we sed hezar diçî belengazê Kurd tev mane birçî şandiyên me tev kêm û binbarin li hember millet ew gunehkarin her kes bûn dewlet Sudan û cihû em li her alî bûne di sê rû eger em tev de bibin yek partî di destê me de dimêne xurtî wek eger nasan destê hev bigirin dengê xwe hildin serbilind bimirin nebî vê demê ji dest xwe berdin peyvê cegerxwîn ayetê Kurdin